Belê temaşevan hêja bêhtir rawestandin li ser vê yekê jî mê biçin Girkêlegê li cem berêz Luqman Şeref endamê Komîteya Şaxî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye biriya Skypê li gel me ne ji bo ku em bêhtir rewşa Rojavayê Kurdistanê û ev tiştê ku îro çêbû di dema pêşwaziya cenazeya şehîdê pêşmerge bikin. Mamoste Luqman dema te baş be. Gelek spas. Mamoste Luqman îro çi li Rojavayê Kurdistanê çêbû bi taybetî li devera we dema ku cenazeya şehîdê pêşmerge Hebîb Mihemed derbas bû? Belê spas ji bo vê vê derfetê. Destpêkê eger destûr hebe bi navê Partî Demokratî Kurdistan Sûriya devera Girkêlegê, rêxistina Girkêlegê em gelek gelek şukr û spasiya gelê xwe bi bi giştî û jinên devera Girkêlegê bi taybetî spasîkê arasteyî wan dikin ku îro melhemeke dî, dastaneke dî ya nû piştî ya Roja Ala Kurdistanê û sedsaliya Sykes-Pîko dastaneke nû jî tomar kirin bi hezara jin û keç û pîr û kal û zarok û layengirên partiya me derketin devera Girkêlegê ji bo pêşwaziya şehîd şehîdê nemir. Di dema ku gelê me ev çend rojeka guhdarî bi bi dilekî geş, bi serfirazî guhdarî va dastanên, va serkeftinên bi serperiştiya Serok Mesûd Barzanî li devera Guwêr Mexmûr, li devera Guwêr û Xazir dibê ku 12 gundê nû jî rizgar kirina, di vê deverê de, di vî çaxî de gelê me bi heyecanek, bi hemaseke mezin li Girkêlegê, Di pêşwaziya cenazê şehîd de bû, belam ji sibehê zû de saet deh 11 heta saet çar keç û jinên me li ber tavikê mana nûçen digihan ji devera Girê Reş wa dera nûçen gihan ku asayîşên PYDê, çekdarên PYDê bi rengekî hovana êrîşî milet kirine li wê dê û cenaze ji vanê derxistina û nehiştina cenaze bên dûr ji exlaqê kurdayetî û dûr ji qudsiyet û pîrozî û bimbarikiya şehîd û remziyet û sembolîka şehîd a. Hingî dereng dereng bi zehfî dereng ma, miletê me jî wekû îhtîqanekê bi bi keç û xort û miletê me re çêbû, dev ji cihê ku muqerer bû biryar bû ku lê bimênin, dev jê berdan û berê xwe piştî nûçe giha ku peyada li ser mila rahiştina ne'şê şehîd Hebîb Qedrî Mihemed ewana jî peyada piştî ku bêhtir ji pênc saeta li ser ziftê di bin tavikê di bin rokê de tî û birçî mabûn, jin û xort û keç û piçûk û kalê me peyada ewana jî li hacizek rêbendek çekdarên PYD'ê hebû. Li li destpêka Girkêlegê li wî hacizî derbas kirin, li wê dê em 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 tûşî her sê çar kêlometra rêbendek çê dikirin, bi bi seda çekdarê xwe tanîn û nedihiştin gel û miletê me bi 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 rengekî hesanî û bi rengekî baş wekû ku biryar dayî wekû ku muqerer cenazeyê me derbasî Girkêlegê bikin. Her wiha. Dema devera Girkêlegê jî bêhtirî hacizekî danîbûn û destdirêjî li ser gelê me û xortê me dikirin ê ku cenaze li ser milê wa û bi rastî em îro tearudî tûşî nexweşîke gelkî giran bûn û bi deha ji ber birçîbûnê ji ber te'ba zêde mandîbûna zêde. Gelek kesên yixtiyar bi emr mezin her wiha zarok jin diketin jî li ber tavika lê wilo jî gelê me bi coş û xiroş û hemaseke bê hempa cenazê xwe li ser milê xwe nedanî û bi sloganên Bijî Serok Berzanî û Bijî Pêşmerga û Kî Serokê Kurdistanê ya heta derbasî devera Rimêlan kirin. Û li wê dê jî malavayî kirin. Belê mamoste Luqman ez dixwazim tu li gel min bîne nûçeyeke lezgîn yeka din gehişti ya arkê di wê nûçeyê jî hatiye çekdarên PYD berêz Xelîl Îbrahîm Hac Xelîl endamê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye girtine. Belê temaşevan hêja ez ê careke din dubare bikim çekdarên PYD berêz Xelîl Îbrahîm Hac Xelîl endamê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye jî girtine. Ez ê careke din vegerim cem mêvanê xwe Liqman Şeref. Mamoste Liqman, ji bilî berêz Xelîl Îbrahîm Hac Xelîl, kî jî hatiye girtin îro ji aliyê PYD'ê ve? Li Girkêlegê bi taybetî. Belê, elo. Belê mamoste Liqman, dengê te tê. Bi rastî piştî ku me cenaze derbas kir û vegerana xelkê piştî wê mendûbûna bi zehmetî mala xwe niha li devera Girkêlegê mudahematên bi zehfî çekdarên PYD'ê derbasî nav Girkêlegê bûna. Heta niha nûçeyên gihana me Xelîlê Hacî Îbrahîm wekû endamekî hevalekî partiya me ye hatiye girtin. Herwiha mala endamê Komîta Navendiya partiya me Salih Cemîl, Mala wîna dorpêç kirina û xwestina zarokê wîna jî bibin. Her wiha nûçene dî jî hene. Hevalê me Neşat Zaza hatiye girtin, Ebdilkerîm bavê Pêşo ew jî hatiye girtin û her wiha mamoste Salih Cemîl ew jî ê ku bi li gel cenaze derbasî devera Qamişlo bûn ev hemû hatine girtin û bêhtir ji deh çalakvan û mîdyakara Ev hemû heta niha nûçeyê destbeserxistina wa gihane ma. Belê mamoste Luqman, niha cenazeya şehîd li kû de ye li gorî zanyariyên li ber destê te? Li gor zanyariyên gihiştine me li dawî li devera Zexîrê ku ji dûrî Girkêlegê ya 5-6 kîlometr li devera Zexîrê çekdarên PYD'ê destbeser kirine û di ne di rêya ku wekû biryar Encûmena Kurdî biryar Standî ne di wê dê re birine, rê kedî heye ku êkser diçê Qamişlo a ya dewlî di wê dê re cenaze di wê dê re birine. Yanî cenazaya şehîd niha li cem PYD desteserkirî ye. Belê pirsa xwe bin dobar. Mamoste Luqman min got cenazeya şehîd Hebîb niha li cem PYD ye yanî? Belê li devera Zexîrê mişter got li devera Zexîrê ji wê dê çekdara destê xwe daniye ser û devera biryardayî ne di wê dê re devera di em bêjinê de ce'dan nêvdewletî rêya dewlî di wê dê re derbas kir. Belê gelekî spas Berêz Luqman Şeref endamê Komîteya Şaxî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ji Girkêlegê bi awayekî zindî tu li gel me bû gelekî spas.